Îsal jî destpêkirina perwerdeya 2022-2023 bi awayekî fermî me da destpêkirin. Li gel viya zehmetiyên ku em bêjin tên kêşandin, ji xwe de em bêjin destpêkirina her pêngovekî bi xwe re zehmetiyan tîne yan jî em bêjin her destpêkirinekî jiyanekî nû bi xwe re tîne. Yanî her sala ku derbas dibe hinek Tiştên ku em bêjin yên jiyanî nû ku tên afirandin yan jî nû ku tên destgirtin hene bi xwe re pirsgirêk jî bi xwe re tînin. Em bêjin serkeftinê jî bi xwe re tînin. Her sala ku diçe em nabêjin ku her sala derbas dibe bi awayekî serkeftî yan jî bi awayekî ne serkeftî tê destgirtin. Lê heman demê de li rexmê ku em bêjin kêmaniyên heyî Pirsgirêkên heyî jî serkeftinê jî bi xwe re tîne. Yanî heta niha em bêjî ji xwe her civaka em digirîn dest bê perwerde nabe. Yanî her kesek be yan jî civakek be divê mecbûrî yanî perwerdeya wê bê dayîn yan jî bi perwerdeyê re derbas bibe. Perwerde wek em bêjîn lingek serekî civakan tê destgirtin. Ji bo em bêjîn her ferdekê civakekî neçariyeke ku di perwerdeyê re perwerdeyên jiyanî be yanî perwerdeyên fermî perwerdeyên ne fermî be divê di nava perwerdeyekê re derbas be. Yanî giringiya perwerdeya qisî di nava civakê de weke mirov dikare bêje weke nana av ji bo kesan ji bo mirovan pêwîstiyek e ji bo civakê pêwîstiyek e. Ji bo wê weke wargeh jî eger em digirîn dest em vê jî weke mafekî xwe dibînîn yanî ji bo me perwerde çiqas giringiya xwe heye yan jî Em çiqas giringî didin perwerdê, ev perwerde ku em didin meşandin bi salan e jî û bi zimanê xwe yê dayikê em didin meşandin, bi saya Rêbertî, bi saya şehîdên ku heya niha em bêjin canê xwe fedayê gelê Kurd kîne, fedayê welatê xwe kirine, bi saya wan em heta vê rojê em hatine. Dengdorê wan şehîdan ên dengdorê Rêbertiya xwe ne. Bi felsefa Rêbertî, bi îdeolojiya Rêbertî heya roja îro jî me kariye em wê perwerdê bi awayekî serkeftî em bidin meşandin. Kêmanî hene, pirsgirêk hene lê em nikarî bêjin ev pirsgirêkane nayên çareserkirin yan jî nayên derbaskirin. Li rexmê em bêjin hemû Nebestiyên ku heye yan jî ambargo ku salan e li ser wargehê tê meşandin yan jî em bêjîn şerê psîkolojîkê ku li ser wargehê tê meşandin evane hemî bi xwe re pirsgirêkan tîne. Lê rexmê vê jî hewldanekê wargehê li beramberî ev qas em bêjîn êrişên hem leşkerî hem em bijîn hewayî hem jî psîkolojîk li ser wargehê tê meşandin. Helwesteke wargehê, helwesteke em bijîn kampa Şehîd Rustem Cûdî heye û heman demê de em qada perwerdeyê jî di nav de cihê xwe digîrin ji ber ku em li wargehê jiyan dikîn berpirsiyartiyeke me ya xwedî li derketina hem wargehê hem jî qada perwerdeyê heye. Kêmaniyên di nava qada perwerdê de jiyan dikin, ji kelûpelan bigire heta em bijîn ji mifredatan bigire, ji pirtûka bigire, ji sernivîsa bigire, ji her tiştê bigire heye. Eger mesela em bêjîn salan em dixwazîn dibistanekî bidin avakirin ev e ji bê bêderfetiya me wargehê tê te. Gelek caran me xwestiye xwe bigihînin saziyên ji derve jî ku em bêjîn alîkariyekî bi wargehê re bike lê mixabin bi ti şêweyê em bêjîn destgirtinekî ji bo dibistanekî ku li wargehê bê çêkirin nehatiye destgirtin. Belkî mesela bi xwe jî hîn şahidin dibistanekê me amadî heye yanî her sala ku em tê de her sala ku em dest pê dikin em dibêjin wê îsal li ser xwendevanan de bikeve lê rexmê viya jî em dîsa xwe perwerdeya xwe dibistana xwe em didin meşandin û em perwerdeya xwe bi awayekî serkeftî jî didin. Yanî îsal ni ku me em bêjin derfetekî wisa daye avakirin ku em dibistanekî ji bo dibistana amadeyê em bidin avakirin. Yanî ji bo hemû dibistanên me yên dî jî ev pêwîstiyeke divê dibistan werin çêkirin, xwendevanên me hêjmarekî zêde di her dibistaneke de didin xwendin. Lê mixabin em dikarî bêjîn weke wargeh em nikarîn ji hemû dibistanan re bibînin. Yanî çi bi sal sal, roj roj em bêjîn wisa hinek cihan em dikarîn tercîh bikin yan jî bidîn ji bo wê bibîn bersiv. Dîsa heman demê de em bêjîn pirtûkên ku ji bo xwendevanan ji di aliyê waneyan de tên derxistin hemû bi em bi keda xwe yan jî em bêjîn Bi hewldana xwe em didîn çapkirin, didîn derxistin. Ev e jî bi xwe zehmetiyekî ya di aliyê madî de bi xwe re tîne. Wek din gel û pelên xwendevan in bi xwe xwe em bijî amûrên ku didin bikaranîn wekî kirtasiye hemû bi xwe xwe pêşwazî dikin. Xwendevan bi xwe xwe pêşwazî dikin. Ev ne jî li ser malbatê jî tu bixwazî nexwazî Balgiraniyekî jî dide çêkirin ji cil û bergê wan bigire heta her tiştê wan bi xwe xwe pêşwazî dikin. Balgiranî li ser malbatan dide çêkirin. Hûn bi xwe xwe jî dizanin em bijî nav ambargoya ser wargehê tê meşandin. Ne çûyîna xwendevanan ya zanîngehê, ne çûyîna em bêjin karkerekî, çûyîna ser îş, ne çûyîna kesekî nexweş, çûyîna nexweşxane ev ne hemû em bêjin rêgeriyekî li ser wargehê tê meşandin û dihêle ku em bêjî di milî nerînî de bandorekî wekî psîkolojîk li ser wargehê bide meşandin. Lê rexmê viya hemû jî em bêjin me pêşiya xeftinên xwe de jî got hemû êrîşên ser wargehê tê meşandin çi aliyê fîzîkî de be, çi aliyê hewayî de be, çi aliyê derûnî de be hemû êrîşên ku em bêjin li ser wargehê tê meşandin jî rexmê vê êrîşa hemû jî em hewldana her sal em hewldana serkeftinekî ya perwerdê didin meşandin. Yanî em bêjin her tişt bi dilê me 4-4 tê meşandin ne lê bes mirov dikare bêjitin dîsa heman demê de serkeftinekî bi xwe re tîne. Eger bi salan e êrîşên ku li ser wargehê tên meşandin ku nebûye sedemê em bêjin perwerda wargehê bê sekinandin yan jî ev wargeh bê xirabkirin ev jî bi xwe re mirov dikare bêje serkeftinekî tîne. Yanî heta roja me îro eger em hatine yan jî heta roja îro em dikarê bêjîn perwerda me berdewam e wê demê em dikarî bêjîn yanî em dengdarê serokatî dengdarê şehîdên ku di em bêjîn va çeperan de şer dikin li hemberî dijmin singê xwe li hemberî dijmin didin şehîdkirin û xwe fedoyê gelê Kurd fedoyê em bêjî welatê xwe axa xwe dikin em dengdarê wan in. Sezona îsal jî ya 2022 23 saloniya perwerdê ber her tiştê perwerde ji bo me her miya girîng e yanî her ferdekê civakê her kesekê civakê dema bixwaze pêşketinê bi xwe re çêbike Pêwîst e destpêkê xwe perwerde bike, xwe di perwerdeyekê re derbas bike. Ev ji bo me hemû girîng e. Bêguman bi salan e em vê dibînîn, bi salan e em di perwerdan re derbas dibîn. Yanî me dema dest bi xebatê kirî hem wek kes hem jî wek civak hem jî wek xwendekar me xwestiye em destpêkê xwe perwerde bikîn ji bo em bikarin yê beramberê xwe jî têr bikîn. Ber her tiştî komxebatek ya me hat destpêkirin li ser perwerdeyê Sîstemê rêbazên perwerdeyê, kêmanî di perwerdeyên me de heyî komxebatek ji bo wê hat destpêkirin. Di vê komxebatê de ji hemû saziyên me û taybet jî bi tevlîbûna mamosteyên me ev komxebat hat destpêkirin. Me gelek sîstemên dewletên cuda me lêkolîn kir. Ji bo em bikaribin perwerda xwe dewlemendtir bikin, ji bo em bikaribin bi rastî jî kêmanî di perwerda me de çi ye ne çi ye em bikarîn vane zelal bikin û ji bo sezona 2022 2023 bi rastî jî em bikin warê serkeftinê. Ji ber wê di komxebata me de kêmaniyên me yên weke hem mamoste hem weke sîstem weke perwerde kêmaniyên heyîn me cure kirin me ser nîqoş kirin. Perwerdeya me de hinekî zihabûn heye, perwerdeya me de hinekî wisa ji ber derfetên me, ji ber îmkanên ku şert û merc û coğrafya ku em tê de ne bi rastî jî bandora xwe dike. Yanî mirov bixwaze nexwaze cih û war mekanê ku em tê de ne helbette bandora xwe dike. Ev bi salan e em vê perwerdê didîn Ema ji ber hinek şertan jî mirov bixwaze nexwaze perwerde bandor bûye ev qasî sê salan e yanî rêgiriya ku li ser wargeha Mexmûr ji aliyê PDK'ê ve ev taybet bandora xwe li ser xwendekara kiriye. Mirov dikare ne li ser xwendekara elbette civak e. Civak ji vê bandor dibe. Zorekî wan jî ji vê bandor dibin. Yanî bê guman mirov nikare ji vê rastiyê bireve. Xwendekarên me yên asta amadeyî berî zanîngeh bi, diçûn zanîngeh, diçûn Hewlêrê zanîngeh dixwendin. Ê niha mirov bixwaze nexwaze ew ji ber hinek rewşên cuda hatiye rawestandin. Ev jî bandora xwe taybet li ser xwendekarên amedeyî kiriye, bandorekî nerîn li ser amedeyî kiriye. Yanî em bi hêvî ne demê pêş de, salên pêşiya me de. Wê derfetên herî baştir ji bo xwendekarên me bi giştî wê werin destxistin yanî em bi hêvî ne ev rewş demekî nêzîk de em derbas bikin em bikarîn sûdekî zêdetir bidin xwendekarên xwe. Berê niha me ço perwerdo xwe bi germahî me ço perwerdo xwe yanî bi heyecan bi xurûş me dida. Îsal jî bi vebûna dibistanê re yanî kêm jî be hindik jî be me got ji ber şert û mercên derdor ev heyecan di nava zarokan de heye me di nava zarokan de dît. Yanî zorokên taybet seretayî dema me xwendekarên xwe yên nû me qeyda wan çêdikirin yanî hem bi malbatê xwe re bi dayikên xwe re dema tatin vê derê keyfxweşiyek di nava wargehê de hebû. Vebûna dibistanê jî rengekî cuda em dikarî bijî da wargehê. Wargeh jî bi vebûna dibistanê re hinekî mirov dikare bihêje zindî bû. Ji ber rastî yanî wisa hatina xwendekaran ya dibistanê ji her semtekî hatina xwendekaran ya dibistanê ev bi xwe rengekî cuda ye, ev bi xwe moralekî cuda ye ji bo gelê wargehê. Plansaziya me ya ji bo saloniya perwerdeyê Yanî me wisa guhertinekî cidî em bijîn me guhertinekî di perwerdeyê xwe de çênekiye. Yanî ez dikarim bijim seretoyê her wekî xwe ye me tenê dersên erebî me di nava bernameyên xwe de menhacê xwe de me dersê erebî lê zêde kiye. Ji seretoyê re fot çar heta diçe em bijîn amedeyî me dersên erebî me lê zêde kiye. Yanî me dibistanê xwe de guhertinên wisa cidî yanî tabî ki ev hinekî wênesazî yanî me dibistanê xwe hinekî reng dan dibistanê xwe. Berê niha dibistanê me rastî ziha bûn ema her dibistanekê di hewşa her dibistanekê de wêneyên bala xwendewanan bikişînin hatin çêkirin hewşên dibistan de ser dîwarê dibistanê. Ev bandorekî mirov dikare bêje Ser xwendekarê kirin rengên cuda dema dibînin, dema ew wêneyên hatîn xêzkirin dibînin rastî jî mirov dibîne keyfxweşiyek di nava xwendekaran de heye. Lê wek din komxebata ku hatî çêkirin de yanî hema hema bije plansaziya me ya heta niha çi bi heman plansazî ye, eyne sîstem e. Her cedî seretê refik heta pênc, navîn jî sê sal, amede jî çar sal. Hinek dersên ku hatine zêdekirin ev ne navketî ne, wek dî plansaziyekî wisa em pêşî xwe de dênîn guhertinekî wisa nînin. Yanî eyne her sîstema me wek berê, wekî xwe ye.